Gana welatê duyemîn hilberînerê herî mezin yê kakavê ye. Li gorî analîza Oxfamê dahata cotiyaran li vî welatî ji destpêka pandemiya vîrusa koronayê ti sala 2020 da êre ve bi giştî seda 16 kêmtir bûye. کووید بێگومان تەvilheviyek mezin bû. Lê dîfra jî şerê li Ukrayna û krîza aborî gel hindek kêşeyên demdirêjtir wekî bandorên guhertina keş û hewayê û cûtkariya kevin li Ganayê dibin pirsgirêkên mezin. Oxfam dibêje gela cotiyarên kakavê yên Ganayî rojê tenê pe $2 dijîn. Dahatên bi rastî destîşan dike ku karanîna zarokan lê kêlgeyan hêsantir dike. Ji ber vê yekê jî keda zarokan ku bêguman li gana welatên din yên hilberînên kakavê pirsgirêkek mezin e. Lê di heman demê de birîna daristanan ji aliyê cûtkaran ve da ku zeviyên xwe berfireh bikin û debara xwe bikin. Di heman demê de Oxfam dibêje qezencên kompaniyên çikolatan yên herî mezin yên cîhanê Hershey, Lindt, Sprangli, Mondelez û Nestlé ji pandemiyê êre ve ji sedî 19 zêde bûye. Wew dihêt wê wateyê ku ji sala 2020 vir ve qazancên 4 kompaniyên çikolatan yên giştiyên herî mezin $15 milyar in. Perava Ivory hilberînerê herî mezin yê kakavê ye. Lêre jî cotiyar ji kêmbûna dahatê gazindan dikin. Em cûtkar hejarin, rojavayên ku tên kakavê dikirin zengîn dibin. Di vê navberê de em cûtkar mexdûr dibin. Em tiştekî xezenç nakin. Ji ber çandiniya zeviyan em zehmetiyê dikişînin. Ji ber vê yekê em daxwaz ji hikûmetê dikin ku alîkariya me bike. Hikûmetên Gana û Perava Ivory di sala 2021 da peymanek îmzekirin û hevil dan ku nirxek herî kêm bû tonek kakavê danê. Lê Oxfam dibêje ku dirav nekariye pi awayek berbiçav dahata cotiyaran zêde bike. Heke hûn kompanyayê xwedî qazanc bin û heman demê da ku hilberînên xwe yên berhemên xav de hejar bin, demek di modêla karsaziya we de tiştek şaş heye. Lindt û Sprangli gote dengê Amerîkayê ku ew ji bo her tonekê $6 prîma didin cotiyarên Ganayî. û ti sala 2021 da zêdetirî $20 milyon ve berhênan kirine bo bernameyên domdariya kakavê. Hershey got ku armanca wan ew e ku bu debarek baştir ew piştgiriya diravî bidin cotiyaran. Lê Mondelez û Nestlé bersiv neda daxwazên dengê Amerîkayê ji bo şirûeyê. Raporta Henry Ridgwell, Cet û Zel, Dengê Amerîka.